Ciwanên herêmên Firat û Minbic bi meşeke girseyî tecrîd şermezar kirin û daxwaza azadiya Rêber Abdullah Ocalan kirin. Meş ji deriyê Başûr ê ketina bajarê Kobanê dest pê kir û li gundê Elpelûrê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û bang li ciwanên Herêm û Kurdistanê hate kirin ku ji bo azadiya Rêber Apo asta têkoşîna xwe bilind bikin û bi xurtî beşdarî pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Apo bibin. Meş bi sloganên Bê Serok jiyan nabe û Berxwedan jiyan e bi dawî bû. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo îro em jî li vê derê meşekê li dar dixin. Armanca me ew e ku serokê me yî ew qasa sal di zor û zehmetî re derbas dibe, ew qasa sal di îşkenceyê re derbas dibe, di tecrîdê ser tecrîdê li ser wî tê meşandin. Serokekî ku ew qasa dinya hîviyekî mezin jê dibîne, va dewletên hane desthilatdar ê hane xûnmişk û xûna însana dimijin, serok xistine navbera çar dîwaran. Ku 24 sal ne Rêber Apo di hepsa Îmralê de ye, nêzî sê sal bûne tu agahî ji Rêber Apo tune ye û em jî weke ciwanên Kobanî em ê hertim çalakiyên xwe, perwerdeyên xwe çi kar tê ser milî me em ê ji bo azadiya Rêber Apo yê fîzîkî.